Li Amedê pişilbijartina diyarkirina namzedên şaredariyan roja yekşemê li hevdê navçeyan derket. Lê li farkên Pasûr û Xayapınarê ji ber pirsgirêkên teknîkî dengdan çênebû. Li her sê navçeyan dengdan roja duşemê wê li dar bikeve. Ji ber wê sedemê encama Amedê nediyar e. Ji bo bajarvaniya mezin, çar jin, 14 berbijar hene ku di nav wan de şaredara Bismilê Ak û Qayûm Dancî, Gülsen Özer, şaredara Bereyê Baxlera Cebar Lêgera, parlamenterê HDP'yê Berê Nimetullah Erdoğmuş û parêzerê Demirtaş Mahsûnî Karaman jî hene. Ji her beşên civakê delege roja yekşemê çûn ser sindoqan û dengê xwe dan. Dengdêr li ser vê şêweyan û hizr û nêrînên xwe wiha parve kirin. Senavê gel bê hilbijartinê pir tişkî baş e. Ê defa tişkî ewa çê dibe li Kurdistanê. Eger em rastiyê dixwazin em bên bira bi rastiyê her tişterê meydanê. Ji bona îro roya hilbijartinê înşallah kîca ji bona xelkê xwe baş be Xwedê wî bike. Seçim baş ana xweş xwanê dike, nizanim hela mêzekî çawa çê dibe. Baş e ev ji bo demokrasiyê pir baş e pêngavek yekemîn e çünkü heya ana em sandık çiye hukukê wî çiye hukukê irade sandıkê çiye em gel olarak Türkiye jî pir ew nake fam nake. Eğer bir dürüstlüğü mi, bir rastlığı mı, ev bir havayı daha namzeteki temiz kuvvetse daha hoş. Ama inşallah gelime de sevde ser vicdanı ko o namzeteki temiz merabine. Hem bit xwazım. Hem belediye eş başkanı ko ya nazmete ko min dese ko ev kiriye sibi az ne karım mesajı rıhnal partiyeden bizim genel merkeze bikin. Ha bere rıhne mi havuz genel merkeze med guçma gel nagın esası ve nagın gel esas gitme gerçekten tişkipir koşu yani gerçi yeken belki de Türkiye'de ve ev yani minak. وسكرنج بني سيسمي إنشاء ki cevkere خديم keş geleyim aram hiç beni serketin şu anda şu rahat khwaz. Ger encama dengdanê da tu berbijarek ji sedî pêncî deng negre wê dengdan dubare bibe. Li Amedê ji 20,000 zêdetir delege wê deng bidin. Hêja gotinê ku cara yekê ku Tirkiye partiyeka siyasî namzedê xwe bi pêşhilbijartinek diyar dike. Xecî Canfaqîn, Dengê Amerîka, Amed.